هایگانه مشکام و دانا و های مشک مشکام Libin tava rojê jiyan di herêke dîsa li quntara çayên bilind li gel ava zelal û herikbar. Ewrên sîpî sînoran hildiweşînin û xweber didin ber bi nav û nîşanên nediyar li bin asîmanê şîn. Di nava çayên biheybetê li ber keleka çavkaniya jiyanê avazê mirov tevnê jiyanê radiçînin dîsa li gel dengê mih, bizin û berxkan. Keç û dayîkên dil dane hev li zozanên parçek ji bihiştê xwe bi tahma jiyanê têr dikin û bi ava rûbarên delodîn tîna xwe dişkînin. û rûbarê zê wekî navê xwe ji kurahiya axê dizê û cerg û dilê lat û zinaran diqelişîne. Xwe li singê çayên serbirind dide û diherike bi hemû delodîniya xwe di nava gelê û newalên Kurd de. Xuşa avê deng vedide di dilê xwezayê de. û em li bin asîmanekê şîn û sîpî di nava rêzeçiyayên sînornenas û li bin siya xortê bi îhtîşam û bi heybet çiyayê simbî bi germahiya rojê dikevin bajarê Çiya, Colemerg, Ango, Hakkariye. Mezinahiya bajarê Çiya Colemergê 7321 kilometre kareye. Bilindahiya wê ji behrê 1720 metreye. Li rojhilatê wê navçeya wê Gever ku cîranê Rojhilatê Kurdistanê ye, li başûrê wê navçeyên wê yên din Şemzînan û Çelê ku ev jî cîranên Başûrê Kurdistanê ne, li bakurê wê navçeyên bajarê Wanê Payîzava û Şaxê, li Rojavayê wê navçeyên wê yên Berê ku niha li ser Şirnexê ne, Qilaba û Elkî, Ango Bêşebab cih digirin. Tevahî 120 gund û 373 mezra û 13 tax di nava sînorên Colemergê de cih digirin. Welatê Çiya Colemerg xwedî gelek çayên bilind û bi heybet e. Li gel bi sedan çayên bilind, çayên wekî çiyayê Cilo, Garê, çiyayê Mor, çiya Reşk, çiyayê Simbî, çiyayê Kato, çiyayê Bêgirê çend ji wan çiyan e. Bilindahiya wan li ser 3000 metreyan e. Ji van çiyayan çiyayê Cilo bi 4368 metreyan piştî çiyayê Agriyê, çiyayê duyemîn ê herî bilind yê welatê Bêsînor Kurdistanê ye. Gelek golên Cemedê li ser van çiyayan cih digirin. Ev çayên binav û deng dibin sîwanekê bêserî û binî de bûne nîşana azadî û serfiraziyê.
ew hêlin û stargehên bêkesane. Ew di her bi hostekê xwe de dîrokeke vedişêrin. Geliyê Qewalê, geliyê Xanê, geliyê Diyarê, çend geliyên Colemergê yên bi nav û dengin. Siwarê Xelo bi heybeta xwe li herêmê deng vedaye. Zozanên navenda Hekariyê yên wekê zozanên Berçelan, Mêrganê, Bilehê, Çalêsor, Kanîgurgan, Kanîmîhan û warê Berkîzan zozanên sereke yên Colemergê ne. Ji xeynî rûbarê Zê, Avaşîn, Çemê Qetlê, Çemê Xemo, Çemê Dizê, Erzîkê û Qetremasî çend çemên Colemergê ne. Ji nava van rûbarê Zê ku wekî kahiniya jiyanê ye, navê xwe ji ava ku dibin erdî de dizê digire. Li herêmê bi nav û denge. Hekarî an ji Colemerg yek ji warên herî kevnare yê mirovahiyê ye. Ev her du nav jî bi Kurdî ne. Hekarî ji eşîrên Hekaran tê. Hekar ji Karînê tê. Ango yên her dikarin ku her tiştî bikin. Dîsa Colemerg bi watiya cihê ku Co û Mêrg hatiye bikaranîn. Colemerg welatê Çiya parçeyek ji Zagrosan. Suretên ku 10,000 sal berî niha yên ku li ser lat û zinarên herêmê wekî Geverok, Trîşîn û warê Mêryan hatine çêkirin ku bi awayekî müzeyekê vekirî ew derxemilandine, bi rengekî aşkerê nîşanê me dide ku ev herem heremekî herî kevn ya mirovahiyê û jiyanê. Piştî destpêka jiyana niştecih li herêmê serdama eşîretên azad û xwesêr dest pê dike. Şaristaniyên mîna Kardokya, Gotî, Hûrî, Medya, Pers, Naîrî, Asurî, Hûbuşkiya, Urartu, Selçukî û Osmanî di demên xwe de hukm kiriye. Lê bi piranî Hekarî wekî cihekî azad her tim xweseriya xwe parastiye. Di sala 1926 de wek berdêla Musulê ketiye nava sînorên Bakurê Kurdistanê. Di dîroka gelê Kurd de li Colemerg an jî Hekariyê gelek mîrîtî, begîtî ava bûne û bi rengekî azad û xweser jiyane. Her wisa li dijî zilm û zordariya hêzên dagirker, serdest û biyaniyan gelek serhildan pêk hatine. Her çixas di fermiyetê de hijmar, ango nüfusa navenda Colemergê li derdora 6,000 hatibe diyarkirin jî, di rastiya xwe de ji 100,000 jî gelek zêdetir e. Li gel gund, bajarok û navçeyên wê hijmara wê li ser 300,000 ye. De doneveci kapya. Abi 120 dedi. Öyle de 5 bin koçan. De doneveci kapya. Di hemû demên dagirkirin û desilatariya biyaniyan jî Hekkariyan zimanê xwe, çanda xwe, nasnameya xwe ya kurdeyetî her tim parastiye û berxwedanekê domdar kiriye. Bi taybetî van 30 salên dawiyê gelê Colemergê ango Hekkarî xwedî dîroka xwe û nîrxên xwe derketiye. Hekkarî wekî di her dema dîrokê de niha jî mîna wan çayên xwe yên serbilind, mîna çayê simbî, birûmet û serfiraz dijî. Di dîrokê de
Di dema xwe de li Colemergê Êzidî, Fileh, Nasturî, Cîhû û Misilman hemû bi bîr û baweriyên xwe bi hev re di nava ruh û giyanekê xuşk û birayetiyê de jiyane. Lê sed mixabin ji ber polîtikayên Osmanî yên navendî yên bi fitne û fesadî ji aliyê beg û mîrên demê yên hekariyan gelek Fileh û Cîhû hatine kuştin û ji warên xwe hatine li dirxistin. Lê niha jî li gelek deveran dewsa Fileh, Cîhû û Êzidiyan hene. Li gor dîrokzanan Hekkarî dîdorokê de wekî navenda Êzidîtiyê tê zanîn. Gelê Colemergê ku hemû Kurd e û bi kurmancî de axife, li gel azadîxwaz û serhildariya xwe, bi mêvanperwerî û mirovxweşiya xwe, bi dilpaqijî û xebatkariya xwe, bi zîrekî û xweşikbûna xwe tê nasîn. Jin û mêr, mezin û biçûk, ciwan û navsal, pîremêr û pîrejin wekî heval û hogiran bi cil û bergên xwe yên xweşik hem li suk û bajêr hem jî li tax û gundan di nava aramî û xweşikiyê de li gelek bi hev re dijîn. Û dengê ava Qetremasî ji dilê Merzanê belav dibe her çardor û milan. Li Colemergê bi taybetî li derdora keleha Colemergê xaniyên berê yên tenê bi keviran hatine çêkirin bala mirovan dikşîne. Medreseya Meydanê ku sêsî salan berî niha li derdora kelehê hatiye çêkirin heta îro jî li ser piyamaye. Mizgefta Melik Esad ku ew jî li bin kelehê hatiye çêkirin, mizgeftekê gelek kevn û dîrokiye. Tê gotin ku 400 sal berî niha ji aliyê Melik Esad ve hatiye çêkirin. Niha jî tê de îbadet tê kirin. Melayê mizgeftê Mele Tahir dibêje ku ev mizgeft di nava Colemergiyan de geleke bi qedir û qîmete. Ji ber ku di tarîxên berê de gelek alimên mezin li vê mizgeftê bi zimanê Kurdî li gel elmê dînî, elmê dinyayî jî xwendine û dane xwendin. Yek ji bermayiyên dîrokî jî medreseya Zeynelbegê. Ev medreseya dîrokî ya ku li derdora salên 1560 de ji aliyê Begê Hekkariyê Zeynelbeg li bin keleha Colemergê hatiye çêkirin, niha xerabiye û nikariye xwe li ser lingan bigire. Gora Zeynelbeg jî di hewşeya vê medresê de hatiye kolan. Ev pira şunda xirabiye li ser avazê di sala 1907 de ji aliyê şoreşkerê mezin Deniz Gezmiş û hevalên wî bi bîr û baweriya xuşk û biratiya gelan ji bo piştgiriya Kurdan hatiye çêkirin. Navê wê jî
pıra cuanane. Denezera dili Cölemergiyan u gele velatê Bêsînor ev pir gelekî bi qedir û qîmete. Wekî rûbarê zê û van çayan wan jî bi jiyanekê bêqeyd û bend bi jiyanekê bêsînor baweriya xwe aniye. Li Cölemergê bi dehan dêr hene. Dêra Sor, Dêrzengil, Dêra Berojî, çend ji van dêran e. Dêra Koçanisê jî yek ji bermayiyên dîrokiya Serekê ye. Ev dêra li gundê Koçanisê ku heta niha jî bi rengekî xirabe be jî xwe li ser piya girtiye. Em ji zimanê dîrokzan İhsan Cölemergî girîngahiya vê dêrê gudar bikin. Navenda dêra Nasturiyan bajarê Bexdayê bûye. Paşa vekeşayîne bajarê Musilê nîveka sed sala hevdemîn da jî ji bo aliyê stratejîk ve navenda dêra xwe keşayîne vi gundê em dikarîn bibêjin ku ev dêre sala 1662 heya sala 1915 dêra navendî ya hemî Nasturiye cîhanê ye. Belê rêberê rêolê ra gotîne Mar Şimon. Zimanê Asûriya da Mar Yanko Efendî Marşimonê Daviyê ye danzdemîn Bünyamin e her wekî tê zanîn sala 1918 da li bajarokê Kune şehrê ku girêdayê navçiya Çarî ye devera Urmiyê bi aliyê axayê Reis Eşaîrê eşîra Şikagan Simku Axa İsmaîl Axa ve hata kuştin. Mixabin û dibînin ev dêre jî berpimirinê ve hiştîne helayîne û şoxa Asûrî paytextê wan Nînûval başûrê gera bajarê Cölemêrgê ye hin ji wan piştî têkçûna dewleta Asûriyan hin ji wan serdemê Moğolê Talanker hin ji wan jî ber bahûza Tîmûrê Leng xwe vekeşayîne herêma Hekaryan û çiyayet Hekaryan ji xwe ra kirîne Sitargeh. Dêr bi motif û sembolên cuda cuda hatiye xemilandin. Bi kevirên gelek mezin û qahîm hatiye çêkirin. Gelek Nasturiyan di demên cuda de li vê dêrê perwerdehiya olî dîtine. Dêr li cihekê asê û stratejîk hatiye avakirin. Her çardorên wê bi çayên bilind ve hatine dorpêşkirin. Lê mixabin ev dêra dîrokî îro bê xwedî maye û hema ev e ku dikare bibêje ez hê şahîdê dîrokekê birîndarim. Li Cölemergê heta nava sînorên bajarê Wanê ji sedan zêdetir gund hene ku dawiya wan bi nisê xelas dibe. Weke Peyanis, Xenanis, Koçanis, Kotranis, Marinus, Sedmanis, Ermanis
û her wekî din. Tê gotin ku nis di dîrokê de navê jinekê sereke ya herêmê ye ku diçe kîjan gundî ew gund bi navê wê tê binavkirin. Koçanis yek ji gundên herî xweşik û dîrokî yê Colemergê ye. Bi rastî wekî bihuştekê biçûk a li ser dinyayê ye. Bi avahiyên xwe yên dîrokî, bi av û kahniyên xwe, bi germahî û ronahiya roja xwe, bi mêrg û zozanê xwe, hezkirina jiyanê berdide nava dilê mirovan. Li bin zozanên berçalanê ava bûye ev gundê wekî bûkekê bi xemil û rewş xweşik û delal. Ku mirov biçe welatê çend hekkariyê û li zozanên berçelan dilê xwe bernede ber wî bayê qasî ruha mirov paqij û hînik, mirov nikare bibêje ku ez di hekkariyê geriyame. Em jî piştî derketina rojê berê xwe didin zozanê welatê Bêsînor, zozanên Colemergê, zozanên berçelanê ku cembeliyê hekkarî û binefşa narîn di hembêza xwe de veşartiye. Zozanên berçelan wekî jîngeha Colemergiyan a Herdêmê ye. Dîrokzan Colemergî dibêje ku ev zozan di mehên bihar û havînê de parçek ji bihuştê ye û di bara gelê Colemergê de cihekê girîng digire. Ev zozana heman demê da cihê helperîna gerê deverê ye. Li vêrê keda xwe havînan pêkaniye, rêçalê xwe kom kiriye, zivistanê ku reqama kelê da ketiye, serserê kela Colemergê jî ew jiyana xwe ya bajarvaniyê derbas kiriye. Zozan her wekî tête dîtin kêleka du çelan e. Kurdiya deverê da sertarê ne gelek bilind û rengê piramîda din gelê herêmê jê ra gotîne çel. Niha zozana berçelan jî kul kêleka her du çelan e gotîne berçelan. Yani kêleka her du çelan. û kêmasî deh qebîlê Colemergê havînê tadine zozana berçelan zozanê. Bilindahiyê wê da dîsa Gula Seyidxan, Gula Lîsê hene gerek navdarin. Li ser bedewî û xweşikbûna zozanên berçelan û koçanîsê mirov dikare bi hezaran rûpelan helbestan binivîse, bi sedan stranan bêje û bi rojan biaxife. Em bi hev re guh bidin ku ji bo vê zozana perçek ji bihuştê çi hatine gotin. Niha bedewiyet koçanîsê û zozana berçela borînê da bûye mijara bi dehan stranan. Stran ser hatine gotin. Stranek wan ya ek herî navdar strana Nehmet e. Nehmetê Deyminda û bawerke êrişekî talankeriye da hatiye kuştin. Ji bo navê stran ser hatiye çêkirin. Ev strana jî devera Colemergê da nehe jî gava jinik zalam kedine geriya govendê pêşî wê dibêjin. Çelê berçela bilinda koça anezberda gunda kuj Nehmet gerden finda. Çelê berçela sora koça anezberda kura kuj Nehmetê bispûra. Çelê berçela spiye koça anezberdaniye kuj Nehmetê keyfiye. Çelê berçela reşe koça anezberda geşe kuj Nehmetê keleşe. Belê, berçelan jîngeha Colemergiyan e. Ew warê zozanî û berîvanan e. Dayîkên Colemergî gelek hez ji vê zozana bi bereket û têrjîn dikin. Ji mehên havînê heta zivistanê jiyana xwe li vê derê didomînin. Zozana me gelek xweş e. Keyfa me xweş el verî. Zozana me baş e, em gelek xweşîn, em Kurdîn, em pê Kurdîniya xwe tên, em Kurd bikeyn, em mecbûrîn em eslê xwe beze nakeyn. Ez Kurdîn. Heta mirîn çî. Ziyana heval vedere çavar derbaz bitin. Gelek xweş e, jiyana me gelek xweş e. Zoca şu kuş xwedê. Hün hev devî dewîkene çi? Em nekeyna jajım, Swêd keyna, sab keyna, keşk keyna, marinje getiye. Heman qed vêj bîno ke hindî em saxîn. Zehmeta wê gelek e. Na wallah zehmeta çinîne gelek xweş e. Gelek em me pê memnûnîn. Yani eva işê me Kurdan e, mesleka me ye, em qet اوا خبر زنو که ام تینا گرا تینا گلول نیویش که خورید خوان لید که نگرا را
Him vej davu çetken ne var? Davu çetken, davu çetken, şiri çetken. Gene mast maşke der maşke ken. De maşa saatata xoş. Dayka hac nasibe even hat şey hünçil vetken. اوا ماش Çetken ve. اوا ماشکا ما رانیا ماشکا بزنیا ما تمیز کیا پاکش کیا ام ماست داد کن رونی خواجت گین داره خواهد بوینید که اینا ماشک بله اوا نافدول که اوا جی اوه لولابا ویا اوا مثلا گله اوا جی در بینو ویا ماشکت که مال ایوانه هایانه های آویتین فنجانه های مشکه آویتین فنجانه های گانه سرخاطر ایمانه های مشکه سرخاطر ایمانه های گانه های مشکت که مال کلانه های مشکت که مال کلانه های گانه های مشکام و داناوه های مشکام و داناوه به تایبەتی حتا وان سالên dawiyê li welatê Bêsnor Kurdistanê li gor hejmara xwe cihê herî zêde heywan lê hatine xwedîkirin ev herem bûye. Lê piştî şerê li herêmê hatiye qewîmîn û piraniya gundan hatine valakirin û koçberî çêbûye, ev hejmar kêmtir bûye. Li gel vê yekê dîsa jî hêlê gundên heyî bi taybetî li van zozanan bi hezaran heywan bi taybetî pez, mih û bizin tên xwedîkirin. Çandînî jî kar û bareke sereke yê Colemergiyan e. Ew bi kar û barê çandîniyê amedekariyên zivistanê jî dikin. Yek ji wan jî mamê Ehmed e. Emî bojan açinin. Emî debara xwe beqistaniya zivistanê a pahîza emî kavoyê pahîz etken. Evet çend heyve him vî karî dikin? Eva maj martî başlamışkiya. Adaya heyva kadanî. Şule heyve kengî xilas bît? Şule me gel tehtuke sey çiyi. Ev çiyatê de xelas bît. Debara heva ev sala çawa bû zebze başîn bû anne. Xwedê şikir. Elhamdülillah başa. Rızk avnî nayê pêşavî me xwedê çê bû elhamdülillah. Tamava çawaya baş anne. Mükemmel tu biya portakala. Bawarkem ev gundan heyvala keselê nîne. Ev gunda beşîle hene orijîne. Hene koyî bu xwe baxşekîne ba baxşî xerasîne xwe baxşî xwe. Ji bo karobarê çandiniyê hatine. Tabii.
Careke din em dibînin ku wekî çiyayên hekkariyê ewrên esmanê wê jî sînorne nasin. Wekî teyrên bêper û bask serê xwe hildidin û difirin ber bi asoyên nediyar ve. Li Culemergê kar û kevneşopiyekê herî kevn mijulahiya destkariyê ye. Bi taybetî çêkirina berikan xwedî cihekê taybet e. Ev kar hem wekî karê hunerekê tê dîtin hem jî di heman demê de gelê Culemergê debara xwe jî pê dike. Bes mirov bêhêsanî dikare bibêje ku çêkirina berîka ji debarê wê de tir hunerekê hezkirinê ye. Wekî helbest û stranên destanê. Dema ku keçên ciwan ên Culemergê tevnê berîkan radiçinin heşko xebata nivîsandinekê kitêbekê dikin, heşko rêzikên hevokan vedihonin û bi hêmayan dixemînînin wisa li serê hûr dibin. Ew bi tiliyên xwe yên zirav û nazdar berîka çê dikin, dibêjin ku dema ew vî karê dikin, ew xwe berdidin ber bayê dilê xwe û dikevin nava xewin û xeyalan. Ev ket ne tenê keda destan, her wisa keda çavan, keda dilan e. Sarya kuvaya bi salanê vî karê dike, çîroka motîva Gulsarya ku bi navê wê yek e wiha vedibêje ji me re. Ji be wê çandê kişkê heş kurkekî tiye. Ji wê çandê hejekî ye ne nîvekê kîçik kurek dîtiye hejekî ye ji wê çandê bernavê berke bênav ve navê kîçê saye ye navê ji be wê çandê hinde hatiye kîçik hatine nîviye berê berka xanîvê ki ye ji wê çandê kîçik zewcê dawa nekiye ji wê çandê daya lawik jî hatiye malan gite û be min lawik dîtiye ez kefme miraz û mexsûd dêdixem ji wê çandê şexet beyanê xistinê be wê çandê kîçik me keyfaya hatiye be zewcî ye ji wê çandê zewce hatiye maya xemû xêla xwe eşqa xwe evîna xwe xemû xêla xwe hemûkî ye ev motîf e ji wê çandê be wê çandê maya hezirxekê ye xemû xeyalê xwe jiyan daxwazî ki ye gihay dana ye tê de ji be wê çandê hatiye maya xefgiya û be min ez jina gele cîhatê me bekefti me lawikê min jî gele lawik e ez hatiye wê çandê gihay dana tê de destê xwe kêleke xwe de ye ji be wê çandê gihay dana tê de destê xwe ji kêleke xwe de ye şexet beyanê jî dana netê de mêkê min gele mêxazî ye ziyeke ez zanim min eşqa evînatiya xwe hemîkî ye ji wê çandê nîviye dest pêkî ye hatiye serûşê dayîkê hatiye dayetêkiyan dawet hayê nekî ye hêja serûşê me berik biriye navê berka xwe jî kîye Gulsarya dana ye lê çandê navê mesela jinka Kurd hatiye bihebûne û be kişkê gele ziyeke gele la cindiye ji wê çandê navê berkê kîye Gulsarya navê kişkê dana ye se kîçik zewce dawê ji be wê çandê navê berka xwe kîye Gulsarya Dayka wê navê berkê kiriye Gulsarya boçi ji be wê çandê kîçe da berik dest pêkî ye wê çandê neye xilasî ye zewc dawet kiye zewcî bû ji wê çandê navê kîçe xwe dana ye ser berik çunku berik xwandin e çandin e xemû xeyalê jinkê hemû ji wê çandê ne ya kîşkê dayîkê û kîşkê ji wê çandê derketine dana ye berkê de ji wê çandê dayîkê navê berka kîçe xwe kîye Gulsarya ji wê çandê navê berka xwe kîye Gulsarya dijî hemû xemû xeyalê xwe xwandina xwe çandina xwe hemê kîye ev berke ji wê çandê ji be hinde navê kîye Gulsarya Ayşe bi salanê vî karê dike lê dîsa jî gelek hez jê dike. Ve hez salam şulevin berkanken em gel hevalan rabine rüniştine ama gel hevalan gel baş derbaz dibîtin baş yani şuleme baş. û wekî hozanekê ku bi tiliyên xwe bi lez û bez li temburê dide tiliyên wan jî radibin û rûdinin. Zeynep yek ji wan keçikan e ku gelekî hez ji çêkirina berikan dike. Evet çend sala tu karê berkê çîtkeyî? Evet 2 sala. 2 sala. Tu heş karê xwetiye yan ne? Ez hecî dikem çünkü işime yani hem zaten kar dikem be.
Em guh bidin kanê hêvîdar hezkirina xwe ya çêkirina berikan çawa tîne ziman. Ez ne salî şûlkem ez jê bixmiş nabim çünkü gelek îşekî xweş e. Yani em ez xwe alışmış ve me meyteve jî nexwandiye. Ji bin de yani ez gel alışmış ve işime gelek xweş e zaten. İşekî gelek baş e. Yani ku mov ve işit ketin, mov çi sıxıntiya mixwana çeketin, mov tedef hevala, mov mal da bitin. De gelek sıxıntı bu mov çebin gelek nexweş e ama ve işit çi düştüne yani. Mov hemit işte xwe ji bî diketin, işekî gelek xweş e. Ev atölye ji bo wan bûye malek ku bi hev re dijîn. Qavat be. Navê te bixêr? Navê Enîsa. Enîse. Tu jî vê derê şûlkey. Tu şey bêjî bo me karojek ehwal vê derê çawa derbas bî. Hûn em bêjin nava rojekê de çi karî dikin? Belê em saet hevtonî ve tên dest tovên berek çêkirine heta nehê piştî hûn em ara saeteke gelek tirînê xwe sohbet dikin. Henek dikin heta saet 12 piştî hûn paydosa heta saet 2. Jê ve jî em ara xwe de em yemek dixwin piştî hûn sohbet dikin daxivin yani çi dibêjin çi hebît em dikin heta saet 2 2 em jê ve şûl dikin heta çay 5 jî diçin mal. Ez min dixwast min xwandibû ez bûbime dixtû belê neçîbû ji heyê ve jî yedî çaya çê dibît ez qebil dikim. Ew rêgên rîsên xwe bi xwe çêdikin. Gihayên cûr be cûr davêjin nava ava kelî, paşî rîsê xwe dixin nav wê heta rengê xwe digire. Abdulkadir Garibgazîoğlu ku xwediyê vê atölyeyê ye li ser karê berikçêkirinê wiha dibêje. Valla Almanca me netine ticaret e. Ji ber ku mij zarokîniya xwe heta vê gavê çand û hunera karê destan li ba min rûmetekî wê heye. Karê jinê jî bi taybetî jî berek zêde zêde bala min dikişînîtin. Hunerekî ya herêmê ye ya herêma Culemêrgê ye pir qîmeta xwe heye, rûmeta xwe heye, dîroka wê jî pir kîr û dûr e, serpêhatiya ser berikan jî pir zêde bala min dikişîtin ji ber ku jiyana jinê û a gelê herêmê hemişkê tîn te pêşça. Berikê ku hûn vê derê didine çêkirin, hûn dişînin ku derê yani em bêjin ev berike bazara xwe dibînin yan na? Bi rastî zêde bazara xwe nabîne, zêde bihayê xwe qîmeta xwe jî nabîne, em li wê çandê zehl li ber xwe dikevin û kes vê çandê vê hunerê keda destê zêde qîmetê nade. Motivên wekî Xalid Bek, Şehwanî, Kesneker, Lopik, Gulsariya, Lûleper, Canbêzar û Herîkî çend motivên berikan ên Colemergê ne. Colemerg duwarê çand û hunera Kurdî de bi taybetî duwarê dawet û govendan, edebiyata nivîskî, devkî û dengbêjî de ciheke herî dewlemend ê welatê bêsînor e. Mirovên mîna Elî Herîrî, Feqiyê Teyran, Ehmedê Xanê, Mela Husênê Bateyî, Pertew Begê Hekarî ku stûna ziman û wêjeya Kurdî ne ava zozanên Hekariyê vexwarine û li ser vê xaka qedîm û pîroz mezin bûne. Mamê Ebdulkadirê Guzereşî li gel ku di zarokatiya xwe de çavên xwe wenda kirine jî wekî kitêbxaneyekê têr û tijî ye. Birahîmxana ya 1700 bernuha yani 1700 salan bernuha kevgirî dikir çok kevan xrameyî navî Emê bû. Emê Guzereş ye. Em zanîn yekîş malê jî. Emê jî gel xebir Emê jî kevgîr e. Çine kevan wextê kev hana şerî binê rek ew kevê kehî kîne rekan da ribadin.
که کوی هات نشریان بو قبول خورین همه روی وقتی رابوش چپر خدا روی کوی فراندن میل غضب کرد بو تا کجم تا چانی چی را ما بطال که بشوی چی با انسانی هیجانتر نوید گود ایلا تا جزا کم کد چپ سریت اینم گود میرم مساعده بک حتم چینا دیوان خانه دجابات دادم آخه میریش دینا کری آن دیوان خانه کامل بو همه رو نشتن گود عمو گود بله میرم بنی دیوانه رو نشتی گود تا بو چی چی را ما بطال کرد گود میرم ما که تشکی بیشم تو گهداری بکی ما تو منابوری گود بله گود سبحان شاه بصیره سبحان شاه بصیره اما بحث رب العالمین زفستانه کثیره یعنی زفستانه دوستاینه زفستانه نزانم خدان دو ازمانم از کول ابراهیم خانم برو بوشا کوانه چه نظامه گرانه میر بکتن احسانه دیکن بحث کوانه کوهاتن کن سلامه سفرا میره نظامه اوزانید وی طعامه ام هندی کو گیر هبین برس پیده به خوبین داش دولت دور نبین گاوانی شب وشکسته پاشی و قهوه خواسته میر برپیکت خوبسته پشتا رباد دان شکسته پشتا که گیران شکسته رباد دان قبو خواسته ویتید بارانک هوره رابون جوته کوگیره سرمسبه مدوره کوگیر وید بونه جوته ربادی بانگ گوته اشقا دلیوی صوتا هشیار بین بدلک شوی دجواره اشقا کوی ام هندی کوگیر هبین بریز پیده بخو بین داش دولت دور نبین گوا آدار گهشته پیسور هاتو لدشته همیان خناو لپشته جدد بنا بحشته پیسور دشته و هاتا شوی روژه خباتا خلاص کرن ولاتا بوموتنان و هاتا خوش بون چی منولاتا مصب سر جادان قبا قبا ربادان وان سینگو سینگ خلق دا هکو سوکت حدادان مصب سر تیان قبا قبا بیچیان وان سینگو سینگ خلق دا هکو سوکت جخسیان شود کشه نیسانه کوتکت قستاز وزانه سرا بورین گمانه ویگر کفنا قصرانه دیچین هدشتا خانه رباد و شیر مردی ترمت آوه نعردی بمرم بروی دردی اب بیتا چکر و گود بجرابون هاتن او ملاکه بوطان پیکود بنا ریبینگ تینا آوه که هو بوشه دخوالیدن گوته ای کدو اجمد ای که پشت کد که کیش مده چیتا پشتا که ملای بوته گود بابا پشتا من گوته ملای بوطان ملای بوطان پشت کر اینو نیوه که آوه پیت خوش برخواه برن همش مخصوص و ملای بوطان آوه ورکر آوه جوانی نکن ببد آم خندقن همه بو کیف ولی کت آوه ورکر رنگ هاوین بید شر و جلتو هم بونه آوش آوه در کفتن ملای بوطان گوته ملای مری نتا قوت نبری اکو تو نشی خلکی پشکی تو بوچه خلکی تلگیری تیگه هشتی؟ یعنی تو باش تیگه هشتی آنه؟ گوته ملای بوطی جواب لیدا ملای بوطی گوته ملای بوطی از بحرم تو دلوپی از شامه تو قرقوپی از ملامه تو زرزوپی اویجا بوی وادا بله اوه ملای بوطی ملای بوطان اوه جک شکر او میره جلو میره گیجاره که چی نورالله با چی دا گذارش اویجا پیری هیا ساعته که جگوندی دوره اکماله هیا زلام الوله بود گوده عبدال گله پاقل بود میر نوی گله بود کمر بای پاقله گود اصلافنا کمی کده چای جوابا مدد وقتی پیش کفتی بانی حدود صلافه یه بطون عنصرنا هر که ازمانه که تشتک شونه صلافه هیا یا اسلام مجی سلام علیکم گود یا عبدالله پیریه من تشتک اشتا پرسیه طوه بیه چیه میگه او گند همی بینه دولی و آوه طوه بیه چیه عبدال زانی کاش باید شود بید گوده ای میره عاقل بلاوه ما تو ناکی صلاوه ما تو هیچ نزانی طوه بیه آوه اینجا باید وادا میگه گله ملکت دوی سبب هنده قریس قدره جلو ملک پلاماش چلیب قدره گلول گذرش قدره برای همین پاشب که ایک پل قند که برنجی کلندام کنی نو ارتوش هم قدره
کادن و پنیان شام قدره بوده بیجم اول همی زاده جلوی میگن ساوار کلدوش بوده بیجم کتل دوک دانهرک کشکه داناقوت اول همی نوه زاده جلوی میگن ترشک بیجا برای خود بیتک ملا احمد نالبند و گوتی بیجید هندی پلاو زریاز راو باغب خناو خسر پجینی هندی گلولا او رونی شولا بو نفسا خلولا دا پیب کوینی هندی ماشا پیچ پیچ اوجی باشه خواه پیب دا پاشه مروی نوینید هندی دانه هیره صوفیه که اهل الخیره پید بیده تیره خواه پید قطینید هندی شرموزه شمروی چی توزه معدی درینید زاده کتل کن خبدنا ملکان پید کمنا فرکان گویه راد مینید ای پراخت کلمیان زک حکو گمیان کیفا مهمیان خطید ورینی هندی برنج بکوا هر شب شیوا ما اوا طعام شد بحشت اوا داجک بجینی صوار و شربت خوشی و لذت طعام و جنت سفریدات رونید جهی باهیزا تونگا بریزا هی هیدی هیدی دازو بشقینید گلا تشت خود بجید پشتی مام عبدالقادر لسر خوارن جل مرگی او قاز بندان دبیجه ام جی چیکرنا دوغاوای کو یک جو خوارنا جل مرگی یا هری بناو او دنگه بچام خود بینن و برچبون آخه پیدشکینن ما دانه بدره پیش اینجا بلا خالد هابیت نمونه خالد بلا بیشن امبری بیت هابینی امبری روینه خواهد وقت نکردن قبلت بیش بس لا آجنا چتکن پنجره دو پشتین گفت که ها چتکن که نماستا تمام اوجی پشتی هستی جی آیرت کمینا تمام گل دهنه رحیمه او مالزمه کن بینین مالزمه خوارنا دوغوای نه تدشی بومه چکینا دوغوای پچکی بیج بله ام بهی که ماستد او دتکن شلقین دتکن پنجره پشتین گفت که ها چتکن جات تتکنه بنجی قارا بیبره که ها چتکن کنه ناو داودا اوانجی آیرت کلینن او دهنه گوشته دهنه آیرت کلینن پشتین گفت کنه ناو ماسته اوندا en son xoya xayş tavne piştin gov rino salçı navi da kızartmışken saatken xanan haziye خورنا ما چند ساعت دا چید بیت saat nivada çed bit em ji hatta vadan hatta tam hazır biten nasıl tekil bikine tebezim ne hemen çekine avan hemen çekti ama eve hazır Diparastin û pêşxistina ziman û çanda Kurdî de li Colê Mergê jî bi taybetî dengbêjan her tim pêşengtî kiriye. Yek ji van dengbêjin bi nav û deng Ebûyê Marûfî ye. Ebûyê Marûfî ji zarokatiya xwe dest bi dengbêjiyê kiriye
و دما کو او سترانان دستری مروف سرمست به و خبر ده بربای دلی خو دنگ بیش معروف دی بیجه کو خانم آوی هر تم آلیکاری دای دنگ بیجی آوی اف جنا جل مرگی به کراس و فیستان خو به خزم که خو به پوشی آنجی کسروان خو به بسک و چاوین خوین کلدایی به گوهر و هنگلیسکین خو tam jinekê Kurd a Colemergiyê. Em Colemê gêdijîn hûn bixêr hatin serçava. Ewlî pahîzok. Pahîzok mesela mana pahîzê çi ye? Mesela pahîz wextê ku bahar hat havîn dê çît debîta pahîz. Wextê pahîz hat mesela wextê her kespekê dervaz bît çît. İnsan minîte heyrî gumana xwe da yanî wextê min derbas bû min kar û barê zivistanê nekir. Yê pahîz ser min dihat û derbas bû. Vê ca mana pahîzûkê ew e ev însan rûniştiya pahîzû mesela pahîzê gotiya serxwe da yanî serxwe pahîzê gotiye. Manayê ev e ya. Ca nehe ez ê du bendan pahîzûkê bêjim mesela manayê xwe çi ye? Ay ay Aynı beldiler minati pira payza ba işara ve zamne kiri çıkar o bana bezbistane de bele ve beldiler minatale khutevati pira payza ba me ben abdale khutena kiri çıkar o bana bezbistane hey Hey dilo bende var o vazoba hay ne vaze pir bombo çidil kemal xarapir nabi ticaret go hayran bana moy hay Anne şivane pazivi, anne kurmaş bana va, anne şivane pazivi, anne kuraha va, anne turaba va keval kevo. Anne dasten taziben, anne dasten taziben, anne vazebere khatame, Vabruka hamleke ve khaday gule boy, nay avloy boy. Anne khustane babeti ve kevne rezim. Anne khazim. Jekher umrade ve khudera boy. Anne mno hayran qatekelek ver boy. Anne babasın belokezi. Anne vela minha lelebe Anne serçavan hayran Anne serçavan hayran Ay dalay ay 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 Kuri kadibet küçük yavriyim از نستاخم لا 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 برسر من از یکتی مایی سر تو رو بخته خودتم تو را به دسته قدان نف دسته من پاشی نکی وردی کنک آقا گی نکنه و کامین
بله پاجنکم تو جودک زرمه میکت خوابی که بالی اف بده و پالمه گن دوک خلق و دنیای عالمه گوته اوه چیه تو بیجه حکیمه لغمان بویو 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 اخلو هاتی سرمه ay dalay ay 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 dalay ay dalay ay dalay tudabal ali barkhil ay alladin ay alladin ay alladin ya Ali Ağabeyim ya babaysem bele rabaşaya Hınşerin ya alladin ya Ali Ağabeyim جل مرگ کره اسمانه همی چیا ایوان و خانه بوکا دلال برچالانه جل مرگ خوش جل مرگه جل مرگ خوش جل مرگه خوش ولات و خوش مرگه سنبی خورتک سر بلنده مرزان چخاس خوش اورنده باجار و زوزان و گنده جل مرگ خوش جل مرگه جل مرگ خوش جل مرگه زوزان و کهنی و مرگه خانه و قوال و تیار گلین کور و حرکبار شاهدین دیروکک بریندار جل مرگ خوش جل مرگه جل مرگ خوش جل مرگه زوزان و کهنی و مرگه آواشین و زی زلالن او هرتم هوالن جار بدنگ جار دین و هارن جل مرگ خوش جل مرگه